Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro behsa Sufyanê Sevrî wî zatê mezin û Harûnê Reşîd bikim ku çi dersekî mezin tê de heye û bi axlebî jî ji mela re bira mela pir guhê xwe bidinekê yanî melê ku sextekar in melê ku yaxcîtî dikin bira wana guhê xwe bidinekê dersekî pir mezin di vir de heye. Harûnê Reşîd dibe xelîfe. Ê ku dibe xelîfe gelek însan diçin balê tebrîka wî ji bo yaxcîtiyê xwe diçin ji bo îşê xwe vesaîre. Ê zemanê berê yekî bûna xelîfe bûbûna batna meqamekê hediye dide xelkê Harûnê Reşîd jî hediye dide wan falan. Harûnê Reşîd nêre ku we Sufyanê Sevrî nehatiye. Sufyanê Sevrî jî zatekî pir mezin e. Ehlê Xweda ye, ay ew ji rêya Xweda ye, başka ew tiştekî din e, ay ew ji ilmê ye, feqî wî hene vesaîre. Harûn radibe mektûbekî yaz dike, mektûbê dişîne ji Sufyanê Sevrê re. Mektûb diçe medresê, feqîkî radike mektûbê, dinêre way Harûn ji Sufyanê Sevrê re seydayê wan re Mektûb şandiye tîne ba Seyda dibe Seyda vê mektûba anê Harûnê Reşîd ji te re şandiye. Sufyanê Sevrî ji feqî re dibe veke bixwîne. Feqî anê mektûbê vedike dixwîne ku Harûn dibe ya Sufyanê Sevrî ez bûme xelîfe muheqeq haya te jê heye. Û gelek gelek însan hatin tebrîka min û min jî hediye da wan. Tu çima nehatî tebrîka min? Tu çima nehatî tebrîka min? Tu jî were tebrîka min, ez hinkî hediya bidim te yanî. Sufyanê Sevrî ji feqî re dibe kî qelemekî bîne, qelemê te bûye çaxê, eynî wî kaxizê kişandiye li pişta wî dibe yaske. Feqî ji seyda xwe re dibe ya seyda bêedebî ye ez xeber didim feqet ne eyb e eynî wî kaxizê ku wî şandiye em yas dibe naxêr. Eger ev kaxiz ê dewletê be bira ji wan re dise here û ku ê wî be jî ê wî be ji xwe min ser yas kin bira jê re here ne eyb e dibe. Yaske dibe ji feqî re dibe. Ya Harûn Tu bûyî xelîfe ji bo ku tu ji dînê Îslamê re xizmet bikî. Tu bûyî xelîfe ji bo ku tu ji însanan re xizmet bikî. Mezinê miletê gerek xizmetkarê miletê be. Ez bala didim te roya ku tu bûyî xelîfe heta îro tu malê dewletê li gorî qîma xwe xerc dikî. Tu sofra çê dikî zengîna tînê serê nan didî zengîna anî. Sofra ku tê gazê zengîna kî ez nayim ser wê sofrê. Sofra ku tê bidî ku zengîn serê hev bin feqîr tine bin ez nayim ser wê sofrê û ez nayim ba te îhtiyaca min bi hediyê te tine yanî îhtiyaca min bi Rabbê min heye. Û jê re tewsiye dike behsa heqiyê dike behsa hiqûqê dike ji ji emrê Xweda dernê vî hesabê van mala giş di vergê miletê ne ku tu top kirinê tê xazîna dewletê tu sormilê xazîna dewletê tê mehşerê de tê çawa vî hesabê bidê Xwedayê Teala yanî û mektûbê dişîne. Mektûbê dişîne mektûb dişe dikeve destê Harûn Harûn vedike dixweyne dixweyne digirî. Ev pêk. Îca wezîrekî Harûn dibêje Dibê pirrê cara ku me limêj dikir em bêjin nîvro, esir, eşa veseyre piştî limêjê Harûn vê mektûbê tanî ji me re dixwend. Digot tewsiya Sufyanê Sevrî ji me re ev e, rêya rast ev e yanî. Rêya rast nîşîn me dida. Neçû koletiya Harûn nekir, neçû ji bo ku du quruş hediye bidinekê neçû. Ema malesef îro ez vala didimekê Hinek melê me îro hene hinek jî ya ew maye li toplumê destê zengîna paçikin ya. Hewqa ku koletiya zengîna dikin ya. Car carna em diçin teziya em nêrin melekê wa li wê derê. Wallahi melê şaşkilî jî qismek jî û melê bi kum jî melê hin qismek bi rî jî malesef yanî. Li wê derûniştê. Ehlê xweda tên, teqwa tên, feqîr tên, ji xwe hay wan ji wan tune. Te jî zengîn kî te rabû dibe o kerem ke hecî filan kes kerem ke axayê min kerem ke begê min yaw ji ser masê ra dibe wira heta wira berda diçe yaw ji bûna pêxember. Ji bo çi? Ji bo ku zengîn e. Belkî rokê lo xînan bide ki ya ki xwe ya xwe belkî texsiye û sore here cîkî were yanî ew qas başqa tiştek tune yanî. Koletiya zengîna dikin yanî. Ger em kolê xweda bin kolê xweda em koletiya xweda bikin. Xelk ji mela re ji şêxa re Elê terîqeta re dibê Seyda oxira te axirê be, Seyda ez destê te maçî dikim, Seyda ji me re zarokê re dua bike, dua. Bi vî çavê li me dinêrin yanî. Ma malesef me qismek ji me mela me dînê îslamê kiriye pênc xwe ji me xistiye binê piya hiştî yanî. Wallahî ayetê Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kesê ku ji zengîna hiz ke ji bûna malê wan sisiya yek dibê dînê wî diçe yanî. Em îro dibêjin kî efendim çima xelk li mêj nake, efendim çima xelk rojî nagire, efendim çima xelk zînayê dike, efendim çima xelk zekatê nade, efendim çima xelk vira dike vesaire vesaire vesaire. Ka ewil em li xwe binirin li xwe binirin. Em çi dikin yanî? Greva ku em ana dikin em vê grevê bi saxlemî dikin nakin yanî. Wellahî wellahî pir zor yanî. Eger ku tiştê ku em bikin di me de mewcûd be, em ji xelqê re bêjin wê here serî. Em jî weka Sufyanê Sevrî çawa li Harûnê Reşîd nesîhet kir nego viya wa bûye xelîfe wê tişkî bîne serê min. Hayir! Îmana wî bi Xweda hebû. Ger em jî ji zengînê xerab re bêjin kî filan kes li mêja xwe bike. Filan kes tu vira dikî. Filan kes ne wek te ye. Bira ew were ba me. Ne ku em herin balê anî. Ema maalesef yanî wellahî qismek melê me şexsen ez fedî dikim wan re bigerim. Wellahî we bîllahî yanî. Şerefa dînê îslamê anîne pênc quruş quruşa eştine. Xelk dibê dînê îslamê ji te binêre dibê filan melle, filan melle, filan melle yaxcî ye ji zengîna re yaxcî ye. Qey ne xebera wan e, wellahî xebera wan e, bîllahî xebera wan e. Ema hinek melle jî hene wellahî em ne leqe hen kêleka wan rûnên. Teqwa filan, îşê xwe da, karê xwe da, ê medrese ve dersa veşa didin, ê camî ve çer camiya xwe tê, ne yaxcî tê dike, ne pênc quruş pere ji kesî dixwaze, ji Rebbê xwe dixwaze. Deyndar be ji Rebbê xwe dixwaze. Perî hebin jî Rebbê xwe dixwaze, pere tune bin jî Rebbê xwe dixwaze. Rebbê wî jî dişîne, bi şeklekî dişîne, dişîne. Ew, ew zengînê hanê jî wellahî em baş zanibin ku zane kîja mele yaxcî ye, kîja mele neyacî ye. Ew bûyrin yanî wellahî ez ev gotinkê bibêjim belkî parî eyb be ama maalesef yanî wellahî hinek zengîn hene bi çavê kûçikê xwe li hinek mela dinêrin yaw. Wellahî bi xwe ji min got nava van guha denga te gotiye ez heda bi Qur'ana te xwendiye weka weka benîşt me bal ser xwe weka benîşt benîşt. Ê ka em çav kirin heda eman xwe dibin tînin. Wellahî gotiye ez jî hez nakim jî li dû min tê yaw. Hewqa yaxcîtiya ku ji zengîn re tê kirinê nîvê ji Xweda re were kirinê wê Xweda wê efû bide kirinê. Efû bêje vî însanî efû bike. Ama maalesef yaw zengîn kêleka wî virat ket bê wela axayê me te xeber e. Eynî wisa ji xwe dibêje. Eynî ne wisa ye. Vir vir e yanî kî vira bike vir e yanî. Ji bo çi me zengîna re koletiyê bikin yanî. Em ê ji Rebbê xwe re koletiyê bikin Rebbê xwe. Em hatine dinyayê em ji Rebbê xwe re îbadet bikin em kolê Rebbê xwe ne yanî. Em ne kolê ti kesî ne jî yanî. Yaw zengîn ser sera ser çavar ehlen ve sehlen ku zengîn dere xwe zanbe ez ê qedir bidime yanî. Selam aleykum aleykum meselê me niye. Na çi koletiye wî nakim. Li qontêr û niçim ez heqê nanî bidim. Çiye ya wenê me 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 xwe pîrî ew kuştiye ew gelî gelî qismek mela yanî. Sufyanê Sevrî em binêrin em dersek jê derxin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetê Xweda bin.